Careke ji bo tevahiya bînerê xwe em dibêjin dema we û her çaxê we xweş bin, ji xwe wekî ku hûn dibînin. Em daketin nava kolanan, me xwest em dayikekê bibînin, jiyana wê nas bikin, çi kar û xebat kiriye, di kîjan temenî de zewiciye, navê wê çi ye û li kû derê ye. Em çiqa geriyan geriyan me dayikek dît li ber vê tava xweş rûniştiye, em niha jê nas bikin. Dayika me kî ye, ji kû derê ye û navê wê çi ye? Dema te xweş bi yadê. Rehmet dê û bavê te be. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Ne rewşa min wele ez rûniştî min li ber rokê xweş e. Xweş derbas dibe. Eh xweş derbas dibe. Belê. Yadê navê te çi ye û tu keçika kê yî? Navê min Fesla Qîza Seîd. Erê. Seîd Bişa. Tu ji kû derê yî? Yanî tu ji berê Dirbêsiyê ya tu ji cîkî din? Ez ji ji li Melek bû. Tu ji berê din ji Dirbêsiyê. Ji berê em li Melek bû. Ana her kesek û gundî wî heye ma gundê we tune ye? Pelê wî gundê ne gund ne gundê me bû ê xelkê bû. Erê yanî tu lê mezin bûyî tu lê çê bûyî kîjan gund e? Melek. Melek gundê Melek. Melek erê. Heyata we li wî gundî çawa bû hebkî ji me re qala wê dera bik. Wele heyata me tune bû. Çima? Feqîrî bû. Çawa feqîrî bû? Tiştek tune bû mûsim nedihat. Tiştek nedihat. Mûsim bihataya baş bû. Erdê me hebek hebû. Mûsim nedihat. Xwedê. Belê. Ya dê wexta tu zewicî emrê te çi qeyse bû? 18 bû. 18 sal. Erê wele. Tu çima 18 salî zewicî? Ê wele me a ca min tune bû. Ca me tune bû. Hîne me awa bû. Ca me çû rehmetê. Ez û xwe xwe. Biranê te hebûn? Birayê min jî tune bû. Tune bûn. Hûn du keçik tenê bûn? Em du keçik, sê keçik bûn. Sê keçik bûn. Erê. Û bavê me jin anî. Erê. Hewî anî. Erê. Ê. Jin anî Xwedê. Elhamdulillah du du jê çêbû. Du lawik jê çêbû. Du lawik jê çêbû. Erê wele. Ya dê wexta tu zewicî emrê te 18 sal bû. Yanî zilamê te ji kû de bû? We çawa hevdû nas kir? Merivê min bû. Çî te tê? Layê xalê min bû. Layê xalê bavê min bû. Çawa we hevdû dît? Çawa? Wele em em Delîk û Melek li pî hev. Ew ji Delîkê ye tu ji Melekê. Ew ji Delîkê bû ez ji Melek. Erê. Û çawa hatin xwazgînî? Hele ji me re qala wan rojana bike. Xwedê hatin xwazgînî. Erê. Ez hîn zarok bûm jî ez şa bikim min got bira qe qe ez ê mêr bikim ji we çêtir e. Ca me tune yî. Eh çêtir. Yanî te got ez ê bizewicim ya bavê te Na got? wele bavê min wan ji bavê min got bavê min jî got ji min îzna min xwest. Erê. Min got min got baş. Û te wafiqand te çî de got erê? Min got tişt pê ne. Wexta tu zewicî emrê te 18 salî bû piştî tu zewicî heyata te çawa bû di nav mala xezûr de bû li hal bû çawa? Xwedê di nav mala xezûr de bûm salekê hema. Ew jê pê em veqetiya. Tu veqetiya eynî gund ma delîkê ma ya tu? E di gund. Ê. Me xanî çêkir li pî mala xezûr. Û em di xeynî kete xanî du xurfe hema du xurfe me girt. Belê. Erê. Wexta tu veqetiya û we ji xwe re xanî çêkir zarokê te çi hebûn? Zarokê min wê çaxê bêm di du bûn qey. Di du bûn Xwedê zane. Du zarokê te. Di du bûn. Keçik bûn lawik bûn? Keçik bûn lawik nediman. Yanî ana zarokê te lawik tune ne? Tune ne. Keçik in. Çend keçikê te ne? Şeş keçikê min e. Şeş keçikê te. Her şeş jî mêr kirine. Yedê ez vê pirsê ji te bikim. Niha zemanê berê yanî meselen dayika te we sê keçik anî û wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Ji bavê te hewî anî. Yanî ji xwe re zewicî jinek din anî. Ê te jî wexta te zewicî û pênc keçikê te çêbûn. Yanî zemanê berê digotin bira lawikê me hebe. Ê te jî wilo kir? Erê erê min jî digot. Çawa bû? Ê min digot bira lawikê me hebe lawik nedima. Erê û zilamê te zewicî? Eh zilamê min zewicî. Yanî jinek din anî. Yek anî çend anî? Du du anî. Du du anî. Çima du du anî? Ê yek anî jê çênebû. Lawik jê çênebû. Eh ew jî lawik jê çênebû. Keçik bû. Û jî a yek din anî. Û a din lawik jê çêbû? A din lawik jê du lawik çêbûn. Her du jî ana zewicî ne, zarokê wan hene, va li me li Delîkê ne. Erê, li Delîkê. Heyata te û wan hersî jina di malê de çawa bû? Na heyata me re tune ye. Tiştek tune. Mesela çima digo ile bera lawkê me hebe ma ji keçika xweşiktir heye ji keçika çêtir heye. Nabe keçik jî lawik jî wîraseta mere ne wextê mere bimire. Ana bê her du aliya jî nabe yanî ne bê keçika dibe û ne bê lawika dibe. Bes wexta Xwedê Teala qeder kiribe lawik tune be ma ne adî ye. Ê Xwedê. Belkî zemanê berê qebûl nedikir. Zemanê berê qebûl nedikir ji xwe ile lawik. Jiyana te û ya bo çawa ye? Yanî hevjînê te zilamê te niha sax e ya wefat kiriye? Ez vê der bimirim ya bo nizanim ne ez hem ne ez tune. Yanî ew ne li vir e? Li vir e li çîkê li delîkê. Li delîkê bes tu li vê dirbêsiyê ye. Tu li cimara keçikê xwe ye? Cimara keçikê xwe. Tu li cim wan dimîne? Keçikê te çawa ne? Keçikê min baş. Baş. Keçikê min wele keçikê min baş e. Nayê çi bikin. Barî xwarin dixwim ez betal im. Û li te miqate ne. Û li min miqate ne. Çekê min dişo, dişo. Maşallah yadê çekê te wilo ber enîka te maşallah wek berê digotin tu wek şemamoka yî çi xweşik î maşallah. Erê elhemdulillah elhemdulillah. Yadê niha temenê te emrê te çi xweysê ye? Emrê min belkî biba bû nêzîkî 80. 80 sal. Emir giş be inşallah. Ma qey zilamê te bi çi xweysî ji te meztir bû? Bi du sê çar sala. Sê çar sala. Sê sala hema wek ê ser serê min bû. Ku xweysî tenê meztir bû. Yanê te berî niha te kar kiriye paleyî bi. Îşê kar me paleyî paleyî min kiriye min qefil hilanîne min kar giş kirî di kepez de bûne. Zarê me di kepez de bû. Te çû çi kirî kar? Min giş kiriye min qefil hilanîne min. Te paleyî kiriye. Paleyî kiriye. Paleyî bi dehs û qeynax. Wek zilam e. Erê. Qeynax min dixistin tiliyê xwe. We ew karê hanê dikir. Ew karê diade. Wekî din we çi kar dikir? Yanî ji xêrî ve ya xwarinê berê heger hûr û serî be, xwedîkirina pez be tiştekî wilo te kiriye? Erê min kiriye. Te çi kiriye? Min giş kiriye. Te pez xwedî kiriye? Min pez hinek xwe ne pir. Erê. Pezê me hebû wek şeş heft heba bi şîr bû. Te şîr û mast wan çi te mast çê dikir penêr? Şîr û mast min çê dikir penêr min çê dikir. Te çawa mastê xwe heyvan dikir? Ji me re pêş belkî bînerê me jî piçikî fêr bibin. Wî mala min e. Em nizanin. Te çawa heyvan dikir? Min heyvan hema bi dihat hewa me re tilîka xwe dixî. Bikekî hema tilîka me re piçikekî jê bişewitî neşewitî dibe heyvan. Tê eqwaska heyvanê xwe. Mast. Gulpekê mast. Bi qedehê çêkir rehm bike û tê berdê û tê derê. Û tê li hev xê şîrê xwe derî mastî ne? Erê. Hev xê û tê derê wê bigire. Penêr çawa çê dibe? Lê qate bi saetekê, saetek du saetan, du saetan namîne. Erê. Çê dibe. Çê dibe mere derxit tê xwe ber rahat. Û penêr çawa çê dibe? Penêr xwedê ew jî werê hema. Wek wê ye. Ew jî hema werê teqrîben. Bi dirîka xwe tê têxê germ be hevkekî. Tîn tê heve. Tê heywan bajê, bavêjê. Te heywanê xwe avêtê binixwê min heya bimeyî. Meya saetekê şixulê saetekê tê derxe lê bine va çêbû. Çêbû tê bera parzûn parzûn Di berzûnê me re heye. Erê. Û tê û tê tê. Erê wele. Ya dê çima wexta min got belkî hinek kes nizanibin te got wî yanî hûn wilo xerîb dibînin heger meselen keçek merov e. Na çi pê ve ye? Yanî adî ye. Ji ber berê digotin yanî keçik gerek her tiştî bielime. Gerek wela karê zilama û paleyê bike û te bi xwe jî got. Û gerek kalê karê malê jî bike. Lê aneka meselen ne wilo bûye hebkî rehetî çêbûye. Erê erê me berê şixre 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 ne ka te navê wan bihîstî? Na şixre çi ye? Şixre ew jî wek şela bûn zad kêlekan lê dikirin û dibirin ser bêndera vala dikirin. Te ew kara jî kiriye? Me ew ha jî kir. Min kir jî. Belê. Erê wele. Ya dê niha keçikê te kiştik li dora te nî ya na? Wele şeş heb li dora min in û sisê li dora min in sisê ne ne sisê li Tirkî. Ne li vê dera ne. Na. Ew her siyana kiştik li dora te ne. Wexta wilo tu rûdinê û keçikê te li dora te dicivin, wilo ke zarokê wan Erê wele. xweş ne? Erê wele xweş e. Erê. Çawa? Ya dê çi tiştê ku meselen te di heyata xwe di gelkî xwest çê bibe û çê nebû, çi bû? Te dixwest çi çê bibit? Min dixwest gi lawik çê bibin. Lawikek ji te re çê bibe. Çê bibin û ji min bimîne ê nema. Çima nediman yanî çima? Niza yadê hema emrê Xwedê dimirin. Yanî çê dibûn û dimirin. He çê dibûn teman. Erê. Du ro sê ro. Û dimirin. Û dimirin. Ê ma wê çaxa hanê. Ahwa. Erê. Dirêj û zeîf bû dirêj û û hew ne. Ê belkî nexweşiyek wan hebû tiştek hebû. Nexweşiyan heye bû. Ê ma hûn neçûn cim tixtora wan. Bire bê ena em neçûn. Wê çax feqîrî bû pere tune bû. Berî berî va bû 50 sal. 50 sal çêbû. Erê 50 sal 60 sal. Zêde. Erê. Ya dê tu tiştekî din ê ji me re bêje. De ka ez ê çi bêjim? Heger tu bixwazi gotinekê ji me re bêje. Ji xwe em jî saet dibêjin saeta te xweş be, te wilo me hebkî ser jiyana te jî nas kir. Bira nakim bes ez ez ê çi bêjim? Erê. Xebera ketika min. Erê. Wêyî xeber û yek din ji wan biçûktir e. Ew wan yanî ser vê qefê. Nêzîkî te ne. Erê erê nêzîkî. Saeta te xweş bi yadê. Te xweştir yadê. Gelekî spas. Saet xweş. Elhamdulillah. İnşallah hûn ê bigihên. Hûn ê jî bigihên mirad û meqsedê xwe. Sağ ol. Mirad û meqsedê xwe inşallah hûn ê hûn ê bibînin. Gelekî spas. Bînerên hêja me jiyana dayika xwe jî nas kir, demekî xweş me pê re derbas kir. Dayika me daxwaza wê ya herî bêtir ku yek ji wan zarokên wê kur ji xwe keçê wê hene. Daxwaza ye ku yek bimaya. Lê em dibêjin jiyan wilo derbas dibe. Dibe ku ev jî hebe û ew jî hebe û Xwedê Teala teamekî tenê jî bidime ro û ji keçika şêrîntir û bêguman xweşiktir jî tune ne. Em ji bona we dibêjin bi xatirê we.